Silav, êvar baş, şev baş, hevalno em di arîfeya rojên pir cuda, rojên pir girîng dane. Pêdivî bi nîqaşê, bi guftugûyê heye, bi analîzan heye. Pêdivî heye em guh bidin rewşenbîrê xwe ka çi dibêjin, siyasetmedarê me ka çi dibêjin. Bi taybetî li perçî welatê me ê Rojavayê Kurdistanê niha hin guherînên nû hene. Em ber vê ku derê ve diçin. Quwetên Sûriya Demokratîk ku ev 10 salan bê rawestan bi tevlîbûna YPG pêjî Rojavayê Kurdistanê diparêze ji hemî hêzên xêrnexwas, ne tenê Daişî. Di serê Daişê de jî dewleta Tirkiye heye. Diparêze bi qasî hêz û quweta xwe. Niha doh daxuyaniyekê hebû. Rêzdar Mazlûm Ebdî, fermandarê giştî Qesedê daxuyanî da got em xwe amade dikin, em bibin beşekî girîngî artêşa Sûriyê. Xuya ye rêveberiya artêşa Sûriyê wê bikeve bin kontrola Qesedê, ka em binêrin, dibe ku di demên pêşme de temamî pergal biguhere, ji aliyê siyasî ve jî Sûriye bi temamî bikeve bin kontrola Kurdan. Tecrübeya Kurdan, tecrübeya rêveberiya xweseriya 14 salan heye. Amerîka hêzên Ewropî bawerî pêtîne. Îja me xwest îşev bi hevalê me Ronî Ruha re em behsa van meseleyan bikin. Ronî Ruha merheba bi xêr hatî. مرحبا سرسری من سرچاوی من سلاوری اشترا ماموز اشته و اول همیان را Ya Ronî Ruha tişqastî hez kirin ya. Seyhan, yani ne tenê jin, mêr jî ji te hez dikin. Divê ez heyran, ez qurbana Ronî dibe ya. Ez dibêjim qey ez samîmiyeta te, axaftina te tu ji dilê xwe daxivî û tiştê ku heqeten tu hîstikî dibêjî, tu tirs û fikara te û ya siyasî tune ye. Mesela tu nabêjî ya ez vîya bibêjim filan kes çi dibêje, derheqê me de kî çi difikire, xema te ne. Rastî çi be em mecbûrin bibêjin. Kerem ke. ماموستا یکمین بخواه من دبی چه yani tabii ki metrisi mena hanen gumani mena hanen gelê kurt li ber ser praka gelek green dîrokîra derbastı be û êrişî tu kesî nakim ez vê jî bibêjim tek derdê min tek derdê me hemiya û derdê me hevala û derdên rêxistinên Kurdistanî hemiya xelasiya vî gelî ye. Yani ev gelê 6 milyona li axa xwe dijî û çar perçe bûye, çar perçe axa wî dibê çar dewletan ji hêla dewletan ve dagir bûye. Dalku gelo di vê sed salê da çünkü ev sed sal jî sed saleke krîtîk e yani di vê sed salê da netewên bê dewlet dewlet çêkirin an çê nekirin. Jê wişîn da ev radibe yani dewletbûnî dî wê zehmet bibe. Yani Kurd jî di demeke kritik da ye ya wê mafê xwe dewlet an dibêje federasyon ka tu çawa nav lê bike ne mesele ye ya wê bigire û ya wê negire ji ber ge êdî di cîhanê da ev netew dewlet wê ji nav pê ve çê nebin yani wê rê nedinê çê nebin lewra hinekî bitirsin bigazinin bigumanin em û heman demê jî li ber xwe de gelê Kurdî Rojavayê Kurdistanê em ji 2014 ji 2013 danizane berxwedaneke dûr û dirêj bi berdelên giran hat danin her wiha li tevahiyan Kurdistanê dibin sîwana pekekê da ya ki bi rêz Öcalan ava kir û derket holê û weke berdewamiya raperînên Kurdistanê din ala berxwedanekê rakir û ev 40 sal e 50 sal li dar e û li ber xwe dide armanc çi ye armanc ev gel di qirkirina re derbas nebe tiştê hat serê gelê me di dîrokê de heta niha dubare nebe me li axa Mezopotamya axa Rojava navîn tiştên dîrok hîn teze ye me dî çi hat serê cuya çawa bê ahkirin û bi çola xistin me dî çi hat serên Ermeniya çawa qir kirin li hêlekê dijî me dî çi hat serê Kurda li Koçkirî li Zîlan dibê çe li ber Sûreyê Amedê û her wiha li Dêrsimê çawa ku nedixwestin fîşekê wan kêm bibin dewleta Tirkiyeyê nihibû çek û cebilxanê xwe nîn bû di Singiyan nizikên zarokên jinên Kurd dixistin zarokên têda dikuştin me vana hemî dîtin yarê wexta mirov pir bi dîrokê ve hinekî zêde bixwîne hinekî mirov har dibe mirov dîn dibe
نخوشی مرۆڤ چێ بکە وێ ببێژم ئەمە تو دیرۆکێژی نەخوینە توێ نزانم پێشە ڕۆژ وی چاوە tu çawa bike herikandina avê ez gotina xwe dibirim herikandina avê were bi şêwakî ye av bi du şêwan naherike av bi şêwakî de herike her tişt dîrok jî wisa ye pêşeroj û dîrok jî di navbera wê de îro heye do û sibe di navbera wê de îro heye beve girêda ye hersî welhasil lewma ye yani dibe ez hinekî hêstê xwe ê dil tînim ziman ez hêstên xwe dil tînim ziman hêstên aqil nekarê min e çima nekarê min e ji ber ke berpirsiyariyeke min nîne îro ne fermandarê qesedê min ama fermandarekî PKK an fermandarekî qede pê û yê din û yê din ez neewim rebenekî kurdekî penaberim çixla ketim me xweşçiyayê Qerejdağê reviya min Fatiyê Spartiyê çiyayê Alp da ku ji xwe ra qûle qefakê bibîne me xwe lê bistîrînim ne vîska min heye ez vedixwim û ne qilîma min heye vekiriye Cajana Trolsa dibêje bana tiştek nîne çayê pêvetir tiştek nîne Tişta te got gelekî giring e niha di vê demê de Kurdistan ava bû sibê dereng e ji ber vê yekê niha em divê hewl bidin pergalekî wisa ava bikin ku statûya me bikeve bin garantiya navnetewî wextê statûya te nekeve nava qeydan nava nivîsan nekeve nava kaxizên dosyayên netewîyek wî eger Kurd tevlî Sûriye bibin jî dibe qet nebe li netewîyek wî bikeve bin garantiye Mazlûm Abdî du îşaretê vê yekê da dibêje di destûra bingehîn ya Sûriyê de em ê navê Kurdan bicih bikin hebûna Kurdan zimanê Kurdan statûya Kurdan binêrin evet doza Kurdî wê di destûra bingehîn de were bicih kirin yani ew jî weke me difikire hin garantiyan dixwaze Ronî Riha tu dixwazî em pêşî ev mesela rojîn kabayîş heye ez dixwazim hema berê nûçeyekê bikim mamoste tu berî derbasî vira bibe kerem kê hinek gelek heval bi riya Instagramê min ra ketin têkiliyê da ku li Bakurê Kurdistanê bi taybet hevalekî me navlatîf bawer dikim yani ev civîniya îro bûye ya do bûye li Elîhê pêk hatiye derheqê pêvajoyê da parlamenterê me Dem Partiyên tê wê dirê xîtabê gel dike û pir baş e lê belê herkes şikayeta xwe heye gazinê xwe heye dibe heyran ji dayîkê me ra tên keçên me na ji Kurdistanê çûnen tên bi dayîkê men yê bi Tirkî ra nizane bi saetan bi Tirkî diaxife yani xelk ji vê tiştî pir bigazine yani va keçê me na çûnen an zarokê me na çûnen an qerîbûne parlamenter tên welatê xwe bi Tirkî dipeyivin û xîtabê dayîkên me gelê me dike ev tiştekî ciyê rexne ye hewce ye em bikin em êrişî kesî nakin ama em ê bînin ziman ez vê jî bêjim yani dibe her tişt dibe nav pêvajoyeke li Tirkiyê tê meşandin baş e pir baş e hêvî yani hewcedarî heye mirov piştgiriyê bidî ev tiştekî baş vê divê de şik û gumanîne ama tiştê din çi ye li hêlekê jî tiştekî din gerek vê meşandin zimanê Kurdî şanda Kurdî kültura Kurdî di Kurdbûnî de ısrarbûn mesele ye yani hewceye siyasetmedarê me yê ji nav vî gelî rabûnin weke rûmeta vî gelî weke rûyên vî gelî çûnen parlamentoya Tirkiyê siyasetê dikin ser navên gelê xwe tê li Kurdistanê hewceye nebe trêna asîmlasyonê bi asîmlasyonê bi xwe ra nîne meşandine ji wê derê ne ku were ji dayîkê me ra ji kal û pîrên me ra pozbilindî Tirkî bipeyivin ev têkçûna herî mezin wê ev be yani vê derê da em hewceye hişyariya bikin rexne be em rexne bikin hêrs be hêrsa xwe bînin ziman welhasil vî milî da gelek peyam ji min re hatin mixwest ez ew kesê niha kesanan jî ew ê ji me ra peyam çand nihal me gudarin mixwest evî têkeve bin qeyda gelê Kurd û nehew yani ez bixwe weke Kurdekî jî ez demeke dirêje vêtînim ziman parlamenterên me in demê me nebûne parlamenter da ku dibe çe pêşengê asîmlasyonê li Kurdistanê dema tên Kurdistanê bira bi dayîkên xwe ra bi dayîkên me ra ji kerema xwe bira bi Kurdî biaxivin eger Kurdî nizanibin bira nekevin siyasetê ser navên Kurdan nerin li Enqerê siyasetê nekin hewcenên kesê bi Kurdî yek dibe çe pîvana herî mezin siyasetmedarên Kurd wê li Bakurê Kurdistanê ha şaredar ha parlamenter hewceyê yekemîn
Kurdiya wî zimanê wî herî qewîm be û Balkişan bi gelê ser xwe ra bi gelê xwe ra bi Kurdî bipeyive. Ya ev tiştekî nenormal e. Erdal Erzincan jî derdikek digot ev demên Alewiya bi Kurdî nîne. Lewra Alewî ne Kurdin. Em jî aynı tiştî dikin. Em Türkî meşru dikin li Kurdistanê û zarokên min li pêxila me da şîrê dayika me xwarinin çûne li Ankarê tên vegerin welatê xwe bi me ra bi Türkî dipeyivin. Mesela digo kengerînê de bir çer. Adin jê re got altextê kurê min radikir û nizanim te çer dikir. Welhasıl ya heybe lo. Ronî mesela etikî heye. Ez pir giringî didim. Etik wekîlê milletekî wextê biçe Enqereyê siyasetê bike û vegere bi Tirkî xîtabê wan bike weya ne etîk e. Dev ji vê yekê berdin. Dev ji vê yekê bernadin, dev ji wekîliyê berdin. Tu li Batmanê, li Amedê, li Mêrdînê diçî civîna gel û bi Tirkî xîtabê milletê min dikî. Heqê te tunekê, heqê te tunekê ku. Ya Yani devleta Türk zaten ev dikir. Devleta Türk savaşçı yani medbut. Devleta Türk zaten ji bo vê bike. Berdelê mezin da no em vê bi destê xwe dikin. na, na. Em qebûl nakin. Bi tu şiklekê em qebûl nakin veya bêhurmetiye li hember milletê me jî wextê ku wekîlê xwe hildibijêre dibe şert dayîne. Yani suçê milletê me ye jî Ronî ya. Milletê me çima Milletê me neye milletê me sucî rêxistinê li menin. Ev ya kesê vana biryar Bedri didin dikin parlamenter an şaredar Ahmet şaredara Ahmedê bi Kurdî zimanê dayika xwe nizanin. Ya heval bedran eybe lo. ya vede tu di bîroyekî de serî li xebatê didî. Ji te re dibêje tu zimanê Almanî zanî nizanî. Tu zimanê Almanî nizanî bî te nagire îş. Ev di astêya wekîltiyê de ye. Pîvanê milletê Kurd divê hebe. Tu wextê Kurdî nizanî bî tu nikarî bibî şaredar. Tu nikarî xîtabê vî milletê bikî. Tu nikarî xizmetê bikî ji vî milletê re. Nexweş e. Tu dikarî bibî şoreşgerekî silâha xwe bigirî herî serî çi ye ji bo vî milletî şer bikî meselekî din e. Ama tu nikarî bibî berdevekî vî milletî. Here Kurdî fêr be. Were nava millet bêje ez jî ji we me ez dixwazim bim wekîlê we. Millet gotî erê. İja ne tenê wekîlê me Tirk. Rêz û hurmeta me heye ji wan re. Temam hatine bûne wekîl ne mesele. Ez firqî naxim navbera Tirk û Kurda kîjan ji milletî ye kîjan însanekî ji Tirkan be, ji Kurdan be, ji Ermenan be heqetin ez firqî naxim ê. Ez tenê weke însan dibînim. Mamoste Beriya her çi tiştî na çi dibe bila bibe bira nê bi taybet vê derê de meselek Kurdistan axa Kurdistanê asimilasyona ser Kurdistanê berxwedana ji bo pêncî salê tî meşandine mana hemû ota berçava bigirin niha nayê dixwaze Türk be dixwaze Kurd be kî be qebûl nabe yek di rêvebirên dibe çi yani di rêxistinên di partiyên Kurd li ser navên Kurda bibin parlamenter nikanin were li Kurdistanê Türkbûnê bifroşime. Nikanin aynen. zengelî Türkbûnê dêxe nikanin Türkbûnê bifroşime. Kurd dibe, Tirk dibe. Ji ber ku hin derdor hene firqî dixin navbera netewan bila Tirk neyên Kurdistanê nebin wekîl ê min ez ne ji wan kesa me. Ez giringî didim şexis. Ferd. Ew şexis Kurd be, Kurdî nizanibe ez naxwazim di nava milletê me de bibe wekîl. Qediya. Kurd bijî. Bila Tirk be, bila Kurdî mîna me biaxife qet ne mesele ye. Bila were ser serê me cîwî heye dibe wekîl dibe çi qet ne mesele. Bibe şaredar jî ne mesele ye. Tamam me li hev kir. Niha mesela hevanno hema mesela rojîn kabayîş ez hema bi du gotina bas bikim di doza rojîn kabayîş de pêşketineke nû heye. Bavî wî heqeten epê li ber meselê dikeve. A rapora saziya bijîşkiya dadî ya li ser mirina Rojîn Kabayîşê xwendekara zanîngeya 100. yêliya Wanê bû, sala yekem bû dixwend Rojîn Kabayîş. Dosya wî rapora wî eşkere bû. Li gorî raporê li ser singa wê, li ser bedena wê DNAya du mêra derketiye. Ji ber ku beriya niha hatibû gotin xwe kuştiye. Di raporên fermî de niha parêzerên baroyên Wan û Amedê li ser bingeha agahiyên di raporê de diyar kirin ku îhtîmal heye Rojîn Kabayîş rastî êrişa zayendî hatibe. Yani bibe mağdura tecavüzê. Jinên Kurd an bi taybet jinên Kurd mexdurin divê şerî da divê meselê da
جبرك بوليس وأبين بتركيا دي ارتيشان تركيا جراد بيجن وزمان قال لك بويرين قريج وصاني تنج سر جنين كردس وقال لك جي هاتنا بشاتن درنكتن معلومات أنا خواستن انتك هبنا دبين بيتش چاپمنی آن رایا گشتی والحاصل بگرانی عسکرن راست هری بیجی عسكر uzman çavuş ya dibêjin uzman çavuş ama li Kurdistanê ev kestana li namusa Kurd li zarokê Kurd li jinê Kurd li mêrê Kurd bi çavekî din lê dinare bi çavekî mafê wî heye dest bavêjî ev bûyereke revandinê ye rojîn kabayîş li ber devê golê dîtine û êrişkirine êrişa zayendî tecavûz ew derketî ortê di deneyê de heye parêzerên bora wanê û Amedê li ser bingeha agahiyên de raporê de diyar kirin ku îhtimala heye rojîn kabayîş rast êrişa zayendî hatibe doh civînekî çapemeniya ya hevpar de ev rapor ji raya giştî re eşkere kirin bavê rojîn kabayîşê Nizamettin Kabayîşî bi êşe xemgîne rapor nirxand Nizamettin Kabayîş te qes kir wî ji destpêkê ve gotiye ku nemimkün e keça wî xwe kuşte be ew bîye qurbana cinayetekî muheqqiq ji destpêkê ve diyar bû ku ev yek kuştin e êdî eşkere bû ku deneya baweyekî ciddî ne ji ber destlêdanekî asayî ye li ser laşê rojînê DNAya du mêran peyda bûye dibêje min du kes tespît kirin ev her du kes kujêrin hûn jî wan bigirin cezayê herî giran li wan bibirin dibêje ji edaletê re kê kiriye kî hewl daye delîlan reş bike bavê rojînê dibêje hewl dane delîlan reş bikin hewl dane awayê kuştina keça min bi şiklekî din mîna ku xwe kuşti be întihar kiribe divê ez keça xwe nas dikim nemimkün e xwe bi xwe bikuştibe niha dibê ji me re gotin xwe kuştiye wekî di avê de fetisî be qebûl kirin lê ne wisa ye heta ku ew kujêr bîne girtin cezayê xwe bikişînin em nasekinin em ê tekoşîna xwe bidomînin em di rewşekê pir xirab dane heq hukuk edalet çi dibe bila bibe dibê ciyê xwe bibîne bila sûcdar werin ceza kirin cî cezayê xwe bikişînin tiştê din jî dibêje yani dibê xeyalên rojînê nîvco mam ên wehşet kirine bila ew jî eyn cezayê bikişînin erê dozgerî ewlehî rektoriyê dibe em çûn me pirsî ama kesek cî xwe nelivî niha pir cara vê derê min behsa edaleta serbixweya Kurdan kir edaleta Kurdan tune be baweriya Kurdan bi edaleta Tirkan naye ew qas e serweriya cewrafîka Kurdistanê edaleta Kurdistanê hemî dikevin çarçoveya xweseriyê dibe merov bi dest bixe tiştekî dibêjî li ser mijarê em heme biguherînin mijarê نه مامۆستا تەک تیشت دەزانم یانی تیشتی زانم ev وەکەتە ژیانی زمان سەر vê meselê hat nixantin yanî evên ev lêkolîn serkirin gotin întihar e xwe kuştiye an zam avê da fetiye ji hêlekê ve eger îro ta ev duyer wisa dibê çe rê girtibe xuya bûye da ku ji hêla du zilama ve herîkêm ev tiştek hatiye serê rojînê gelo sawa çi dihat veşartin hewceye venekî cinayet an qetlên li Kurdistanê bibe li gorê min hemî dewlet û dagirkerên Kurdistanê berpirsiyar e ez vê hawî lê dinarim li meselê baş e îro me pirsî madem em dibin beşekî girîngî artêşa Sûriyê êdî em jî artêşa Sûriyê ne gelo sibê du sibê İsraîl êrişî me bike wê çi bibe pirsa me ya îşev ev e bi hevalê me ronî rihara em ê guftûgû bikin Mazlûm Abdî doh got me biryar daye me û Rêveberiya Şamê me li ser tevlîbûna Qesedê ya nava artêşê me li hev kiriye Amerîkayê jî êrê kiriye welatên Ewropayê jî êrê kirine lê em naxwazin Tirkiye daxilê nava meselê me navxweyî bibe ronî keremke مشتری heta binî lêguzarî kir ez bawer dikim bernamekeke pêwîst bû ji ber gelê Kurd çavî Rojavayê Kurdistanê ka çi dibe pêşeroja Rojavayê Kurdistanê wê çawa bibe Qesedê avartêşekeke 14 sal e an 13 sala xwe ava kiriye gelo pêşeroja wê wê çawa bibe wê kanibe li axa xwe bimîne û li wê derê weke artêşekê ciyê xwe da bimîne wana hemî mijar bû li hêlekê jî dewleta Tirkiye jî bandora xwe gelek girîng li wê axê li Sûriyê heye da ku li wê derê bi teha wî Kurd
tiştek destê wî da nemîne û derfetê wî çênebe pêşe rojê dîsa weke ew agirê tedî hinekî nizm dibe lê ama agir e dîsa jî dema tedî mirov pifkê gur dibe. Türkiye ji vêya tirse dixwaze bi tevahî yanî qesed e artêşa Kurd ya li Rojavayê Kurdistanê Kurd pêşengiya wê dikin bi hawakî bihele. Kurd jî em jî hemî çavê me lênin wê çawa bibe. Yanî rast e niha li Sûriyê Kurda an rêveberiya xweser tu federasyon an statu tiştê xuya ye û tiştê me jî ji axaftina Mazlûm Kobanî General Mazlûm Kobanî me gudarî kir tu federasyon û statuya ke di navnetewî da wê bê naskirin wê nîn be. Yani herî min ev jê min wisa fam kir lê jarê ev dibe vana dibe şert û merc lo konjektörê li herêmê heye konjektorekî gelek zehmet e min berê jî bawer dikim bernama tida yani ziman dewleta Türk wê bi tawî derfetê nede li axa Sûriyê Kurd bibe xwedî hêzekeke mayînde û da ku ji her çarperçê Kurdistanê din ra weke mînak xuya bibe. û ez hîn jî divê baweriyê de me û nivîsand û Kurd derengman û a dijî Kurd zaten plânek xwe projeyek xwe ajenda xwe li ser Kurd Kurdistanî û weke federasyon tiştekî wisa hebû nîn bû ev jî mijar e ez sûçbar nakim nabêjim nîn e ez dibêjim ev jî mijar bû heger heb jî li gorê wê xebat çênebû li gorê wê lê niha tiştê li holê heye li axa Sûriyê qesede wê tev artêşa Sûriyê bibe bêhelandin an wê li herêmê xwe bimîne weke bi navê em nizanim çi li herêmê xwe bimîne û li wê hawî li bende qeyraneke din be çunkî li rojhilata navîn qeyran wê neqede qeyran neh wê dest pê bikin yanî dibe îro niha Tirkiye bi vî hawa ji Kurda dixwaze da ku bi tu hawî Kurd tiştekî fermî negirin destê xwe û rast e konjektûrekî zehmet heye Kurda jî li gorî vê xwe bigotiye ajanda wana Kurd tune bû ku ji vê zivistanê re amade bikirana ji ber ge me xamîşok me çîrok difrotin hev em bi propagandayê bê qaşik bê qalik em li holê bûn heta niha ama ne mesele ye heger li Rojavayê Kurdistanê Kurd yê ki pêşengtiya vê qesedê dikin hêza xwekane ve biparêzin û dibin fermandartiya wan da be dibin emr û talîmatê wan da be bipên kemînekê bavêjin li bende qeyranekeke din bimînin û li heman demê dibinê perdê da dibinê cilê da jî dîplomasiyekeke xurt bi dewletên herêmê ra û dewletên navnetewî ra bimeşîne pirsgirêk nîne yanî naqede ev mesela Colanî û bi vî hawa û Sûriye wê bi vî hawa û Erdogan û dewleta Türk û bi vî hawa wê tûndirêj neajotin ev mesele Kurd wê çi bikin heger li gorî wê heger Kurd projeyekek wî hebe ajendakek wî Kurd û Kurdistanî hebe û li gorî wê tev bigere xemnîne bi tu hawî xemnîne Kurdê li ser bikeve ji ber ku konjektör zehmetê dewleta Türk bi rêz Öcalan zaten dewleta Türk raz dike mesela vê pêvajoyê bi rêz Öcalan jî naxwaze dedî dibêjin yanî hinekî naxwaze bi carê ra gelê Kurd bi qirkirinekê ra rûbirû bimîne çünkü ev ihtimal jî heye ez wê jî bibêjim tiştê hatiye serê Efrînê tiştê hatiye serê Kaniyê ihtimal heye werin serê tevaya Rojavayê Kurdistanê û ez dibêjim Rojavayê Kurdistanê ez heta Kurdê dijî dibêjim heta Kurdê dijî Ronî ez te re tiştek bêjim hin gotin hene ez li dij derdikevim bi kar nayînim ez naxwazim însanê me jî bi kar bîne ev meseleyên psikolojîk in mesela tu dibêjî dewleta Tirkiye wê tevahî Rojavayê Kurdistanê bike wekî Afrînê ev yek ji gotinan e ku xwe jê dûr digirim ji ber ku ji aliyê psikolojîk ve bandor li derûniya însan dike ruhiyeta însan dike û bandorekî pir xirab li ser civakê dihêle halbikî em jî zanin ku nemimkün e nabe mesela yek ya dijî ez teşebbüs bikim min wisa teşebbüs bikim na ama ji ber wisa newtiye ez hewcî teşebbüs bikim min negotî wê wisa bike ev ihtimal heye yanî ji ber em dibînin dewleta Türk nayê sekinandin yanî
ev hêzê navnetewî nikane bisekînîne dewleta Türk dibe ihtimal heye dîsa êrişî bin ser Rojavayê Kurdistanê tiştê hat serê Efrînê û serê Kaniyê ihtimallik heye were serê Rojavayê Kurdistanê din jî ev aşitiya navbera İmralı'yı Brez Öcalan Türkiye'de meşinci bir hava ki Brez Öcalan fıkra mı ne? Dibe gelo ved bine hava ki Kurda bir pareze İro tamam dibe ama Kurd sibera xwe amade bike. Tamam. Mesela yek gotinên ku dikare bandorekî xirab li ser civakê bihêle jalî psikolojik ve ez red dikim an gotinan. Mesela ew jî. Mesela tu bibêjî îtimal heye jî red dikim. Mesela ez jî dibêjim îtimal heye ku temamê Tirkiye bikeve bin kontrola Kurdan ji ber ku Kurd pir nüfuz çê dikin, Kurd dewlemend dibin, Kurd ji Tirkan jîrtirin, baqiltirin, Tirkiye roj bi roj dihele, feqîr dibe ama Kurd ji ber ku heywan xwedî dikin, zeviya dajon, bi erd ve axîra Tamam. girêdayîne Em dikarin emeneki aktif herin. Emeneki aktif herin. Ev ihtimal nîne. Sana çima ihtimal nîne? Vakta parlamenter hatta tu bişîne Ankara'yı were li Kurdistanê bi Türkiye bir tarafı pey ve ihtimal nîne. Ew serê Kurd, mejiyê Kurd, plan û proje Türk Kurd nîne ev ihtimala Türkiye têkeve bin kontrola Kurd ji bîra bike. Ev hişê dihere li Kurdistanê bi Türkiye peyî ve ev bê çare nikanin vê bi ser bixe. dibêjin dewleta Tirkiye rabe êrişê Rojavayê Kurdistanê dike hemî sêrûbin dike. Ez jî ketim ew ê xetayê. Halbuki em düşûna wî de çi bibêjin? Dewleta Tirkiye xwe amadeyê şer dike ew ê bi Kurdan re were rûbirû ew ê Kurdan re bikeve nava şer. Çünkü em ne Kurdê berê ne. Êdî şerê me ê li hember dewleta Tirkiye ne tenê bawekî çekdarî û balafira ne. Şerê me ê li hember dewleta Tirk bi girseyî çêbibe mala Tirkiye xirab dikin. Tirkiye sêrûbin dikin. Tu bi ez aniha behs nekim behsa çalakiyan, çalakî ku dikare bandor li civaka Tirkiye bike. Civaka Tirkiye riziye perîşan biye ji feqîriya nikare biçe restorantê çorbeyekî vexwe. Ama bu an bûyî halê xwe dijminiya milletê Kurd dike. Eştera tiştek dibêjim. Civaka Tirkiye aniha gav bi gav ber bi rewşekî wisa xirab da diçe ku êdî nikare teqeta wî tune dijmaniya Kurdan jî bike. Yadin jî dewleta Tirkiye wê rojava xirab bike, tune bike. Em tevlê Sûriyê bibin, xilas bibin, tune dibin. Êdî ez dibêjim tunebûn, xilasbûn çiwa ku te got bi me ve girêdayî ye, ne bi xelkê ve. Ne dewleta Tirk ne Sûriye. Tu car nikare me têk bibe. Ama em bixwe dikarin xwe têk bibin. Em xwe perçe bikin hezar perçe. Em qîmetê nedin xwe. Em aboriya xwe pêş nexin. Em rabin bi Tirkî weşanê xwe bikin, malperê xwe vekin, televizyonê xwe vekin. Em bi Tirkî wekîlê xwe hilbijêrin. Wekîlê me bi Tirkî were xîtabê me bike. Her tiştê me serî heta binî, heta kirasê me bibe Tirkî wê demê rast e. Gotina te têkçûn dest pê dike. Ew jî çi ye? Mîna însanên weke heval dilbihar, te, ême, em hewl didin, em dî heqeten hejmara mekiyên biye em hewl didin xwe li ser piyan bigirin, milletê Kurd li ser piyan bigirin. Niha mesela Sûriyê de bidomînin. Em warin ser pirsa esasî Ronî. Tamam, mijarekî xweş bû ama em nekevin nava kêmasiyan. Ê min ji berê ve ye ez ji negativîzmê xwe dûr digirim. Aliyê negatif ê meselê na tim aliyê pozîtîv. Mesela Kurd çawa bi ser dikevin. Vaya pirsekî pir mühim e. Kurd te çawa têk diçin na. Kurd çawa rêbaza serkeftinê em nîşandin. Ne rêbaza têkçûnê. Em wisa bikin tune dibin na. Em wisa bikin bi ser dikevin. Çi ye? Hemî sazî û dezgehê xwe bikin Kurdî. Yeketiya xwe saz bikin. Xwedî li xwe derkevin. Rêya serkeftinê. Nixweş ez bibêjim ya hûn Kurd jî pir nazdîkin mirov nevîrê ji wara tiştekî bibêje. Na millet ji te hez dike. Tamam. Na bi vê wesîlê min jî xwest tiştê dilê xwe de bibêjim. Ma ez jî dixwazim min tişta bêjim carna ya. Ez zanim zaten bijî iştara negot ser rewşa giştî got. Erê, niha tu ser vê mijarê çi dibêjî Ronî? Madem em dibin beşekî artêşa Sûriyê, İsraîl sibê dest bi êrişê me bike, em çi bikin? Zarokên me, ewladê me wê li hember İsraîlê şer bikin, İsraîl wê li ewladê me bixe. Em ê werin rûbirû bi İsraîlê re Ronî? Yani ev mijareke zahmete te deraxistiya pêş ez wê jî bibêjim sana çawa. Niha di artêşa Türk da gelek kes li çûn çiyayên Kurdistanê
وەکە ئەسکەرێکی تورک کورد بوون و هەمان دەمێ لە چیایین کوردستانی برایوی خوشکاوی خاڵێوی مەتاوی لە چیا بوو و هەمان دەمێژی مەجبوری بوو دلهێزا لەمبەری وی گەرەک وێرە شار بکە بەرکە ئەندامی شوێ ئەسکەرێکی تورک ئەروی دەوی وەڵحاصل لەشکریەدا ئەڤ هەیە لەشکریەدا مەسەلا فەرمانداریە هەیە فەرمانداری چییە فەرمانی بدە وەتا تو لەشکەر بە زاتەن کووردا دەوا مەسەلا لەشکردێژی هەنێکی زەحمەتە لەشکەربوون زەحمەتە کورددا زۆیش بێژم چونکە دیسپلینێک مەزن دەخوازە وەختا تو لەشکەر بە و فەرمانێکی بخوینە ببێژە لە هەمبەری تە برایی تەبیژی تو نکانە ببێژن ئازی نەکوژم تێ بکوژە برایی تێبژی ینی برایی تێبژی یە ئێریش دیکە برایی تێبژی تو وەتا ئەسکەرێکی پرۆفسیۆنەل گەرەک تو بەردی وەختا کورد ئارتێشە سووریەدا ئەوژی ببە پەرچاکی وێ و لە هەر دەڤەران بەلا ببە لە هەر دەڤەران بەلا ببە کریتیک نقطە ئەڤە لە هەر دەڤەران بەلا ببە وێ چاغێ وێ چەر بگن وێن کووردا منها مەسەلا پێشمەرگەبوونی پێشمەرگتیش کوتێ دیرۆکە وێنێکی دوور و درێژە li pêş bûn diçin sînor diparastin wexta îro tiştekî wisa bibe wê muhtemelen ê wekin Colanî dibe Kurda bibin têxin sînorên navbera Sûriye û İsraîl û wê herêma agir jê dibare tabikî em nizanin yanî ev li hev hatin ev tiştê di navbera wan de nîqaş dibe heger wexta na yani devleta Sûrî an rêveberiya Sûrî çawa bixwaze û hewceye ew ferman bê şopandin û çaxê xeteriyeke pir mezin e adin çiye wexta rêveberiyê dibe çe qesede wexta Rojavayê Kurdistanê bimîne an welhasil piştgirêk nîne yani Kurd û İsraîl nayên hemberî hev wê bixwazin min roja ewil deştera dibêjim û yani wê devleta Türk û ev hêzên İslamîst wê pir dixwaze Kurda û İsraîl bînin hemberî hev hinekê tev me ew jî ji bengaha Erdal Erzincan tên dibên Elewî nekurdin ew jî wê re amadenin da ku dibê çe bihata hemberî İsraîl û xelkê bidiya kîmêr û kîmêr xaste û dibê çe xelkê İsraîl welhasil yanî ew jî ê dixwazin werin hemberî İsraîl jî namela pir hen ez wê jî bibêjim ama tabî ji bo Kurda xeteriyaka gelek mezin be Ez parantezekî vekim mesela dîsa bê exlaqî kiriye mesela ev Mehmet Uçum şêwirmendê Tayyip Erdoğan e yani AKP'yê ye divêje Abdullah Öcalan tenê di mijara çekdanînê de dikare ancak muhattab bibe xwe îfade bike sibê du sibê endamê komîsyonê biçin cem wî mesela muameleyekî çawa li Öcalan dikin hûn dibînin mesela hevalê me derva bi kîjan çavî li pêvajoyê dinêrin li Dewlet Bahçelî dinêrin li Tayyip Erdoğan dinêrin aha rayadarên Dewleta Tirkî bi kîjan çavî li serok û rêberê me dinêrin rast e ne ev sen nivîsî ez dibînim rast e ne heneke erê di Rûdawê de hatiye parvêkirin rast e beriya çend saetan yani erê Mehmet Uçum daxife rast e mafê birêz Öcalan nîne dibêje tu mesela Kurda biaxife û tiştekî bi dewleta Tirk nîqaş bike li ser mafê Kurd ser welhasil wê dibêje ne dibêje hewkane bi hêzên xwe çekdara bibêje çekê xwe deyne hew divê dirê de muhatabe aynen yani meşa Tirkî ya ber bi dewletekî bêterör ve tim behsa terörê dikin tim heqaret li Kurdan dikin acayip tişte yani ne mesele ama nava yani tabii ki ji bo muntezebe mesele be ama na tevger azadî wê guh nedin ama na dibêjin terör tevger azadî yani hewceye dibêçen yên pêşengtiya wê pêvajoyê dike guh nedin nava yani ew devleta Türk dibê terör ne mesele bira bibêje nav ne mesele em alîgirin şer pevçûn bi dawî bibe em alîgirin doza Kurd bi temamî hal bibe em alîgirin mafê netwî Kurda were ya kî dikare li dijî pêvajoyê derkeve ya mesele ne ye we mesele mirov li dijî van zibîdiyan derkeve yani derdkevin heqaret li însanan dikin
حقارت li tevgera Kurd dikin bi vî şeklî nabe ki حبیبی نجار راکبه و که هر جار داری یک پنجره هزار والحاصل دولت ترک بچکی خواه ذاتن بلیه او چه دخوازه اموی زانن yani mesela tek buna kurdu, tek buna hezin kurdu. Mesela evdvi qeyrana ve set salı da rojata navin deketi öyle kurd tişteki bir de Stefan Akaka. Set sal ser Lozanya'da da basu. Ama adın hem çıtanın havcaya kurd ji politika ki meşinen. Libeli ama devlet Türk hem bukaj destek ediyor. Devlet Türk vakta Kurdek ji min re bibêjin ser navê Kurd û Kurdistanî welhasıl bibêjina dewleta Türk me re samîmî ye ew hewceyê kî ji kar bêgirtin ew hewceyê kî ji kar bêgirtin yani na Erdogan samîmî ye û Baxçelî ne samîmî ye na Baxçelî samîmî û Hakan Fidan ne samîmî ye hewceyê ji kar bêgirtin na ûçûm ne samîmî Erdogan samîmî ye me ûçûm dawa çêdike hewceyê li ser çiyan karî be zû ser kar bêgirtin ji ber ku dewleta Türk ji serî heta binî ev konseptekeke dest pê kiriye konsept ji çergiye heftê cotmeyê li İsraîlê Hamasê êrişî ser İsraîlê kir û Netanyahu derket got deriyê cehenmê vebûye û ji nihaw pê ve li rojhata navîn hetanî sînorên bêguhertin ev meselê ji wê dest pê kiriye vê tev zanin ama nayê ki mana Kurd jî teslîmî wan bûye Birêz Öcalan jî teslîmî wan bûye nayê ki vê mana derfetekî wisa derketiye holê şûyê bernigin Birêz Öcalan Birêz Öcalan jî li ser maseyê tiştekî bikar welhasıl hewceyê wan lê bineve ama na ji niyeta dewleta Türk şüpha min nîne gumana min nîne ew kes kî be yani li ser kar kî be berpirsiyarê tiştekî be hewceyê nebisibe zû li ser kar bêgirtin em vegere ser mesela xwe mesela me İsraîlê navbera me û İsraîl divê bi tu şeklekî xiram nebe milletê Kurd nikare rabigire ku zarokên wî ewladê wî êdî westiyane li hember Daişî me têra xwe şer kiriye li hember İsraîlê me rû naxwaze zarokê me ewladê me were rûbirû me rû çi wa dikare pêşî lê bigire gelo İsraîl bi kîjan çavî li Kurdan dinêre tevlîbûna wan ya nava İsraîlê ya nava Sûriyê gelo tu dibêjî qey İsraîlê erê kiriye eger Amerîka erê kiribe İsraîlê jî erê kiriye ne İsraîl û ne Amerîka û ne tu kesek yekemîn ji kurdara dewletekî tiştekî amade nak û nabîşteve lê belê dibe alîkariyê bidin nayro Rojavayê Kurdistanê heger îro ev rewşa wê ev hêza wê heye nam tev hev zanin ev xêra Amerîka ye ev xêra Amerîka ye û her çi qas jî di nav me da êrişî Amerîka dikirin Amerîka kapîtalîst Amerîka û zam çi Amerîka û çi Amerîka û em zanin heger Amerîka nel wê hêlê ba û çend cara jî ez bi cî zanim hêzên İranê ji hêla dema hîn tedî Esad li herêmê bû hêzên İranê ji hêla Deir ez-Zorê de ketin tevgerê heta bi hêzên Rûsya be yani leşkerên Rûsyayê li sahayê tev ew û ê İranê tev ev ketin li bû tevgerê sala 2019 bû ya 18 bû dema şerê Efrînê da dema şerê Efrînê da ez jî li Şengalê bûm ad wê derê da wê çaxê hêzên Amerîka bêguman li Rûsya xist li İranê xist bêguman lê xist li artêşa Rûsya û İranê xist Rûsya jî tevê ji ber ku Rûsya jî tev xwe kiribûn da ku boy Amerîka lê nexe Amerîka çavê xwe negirt lê xist û pîs lê xist yani wê rojê heger Amerîka müdahale nekira cemê firê derbas kir bi tev dibe çi eskerê Rûs û İranê tev hev ew tedî milîsên İranê berê xwe da ku dan wan kaniyên petrolê Amerîka dîsa lê xist û tedî bi sed caran lê xist ha lê belê tu kesek ji tara dewletekî amade nake Kurdistanekî nadite bi vê îdeolojiyê û vê îdeolojiyê bi çavî tu kesek nadite mesele çi ye tu miradê te hebe plana te projeyek te hebe tu şerê xwe li goreyê wê bimeşîne tu dîplomasiya xwe li goreyê wê bimeşîne û car carna hewce be wendakirinê mezî ji ber çavê xwe de da ku tu xwe bigênin mirazê xwe heta mirazê te mezin be wendakirinê çûşkê ne meseleyê lemaz dibêjim ev artêşa qesede îro tev Sûriyê bibe wa bibe heger wata mirazê wê mezin be xewn û xeyalê wê mezin be ne meseleyê tew yani heger xwe li ser nigahkane be bigire
تبلي بنافي قصدي وخيزا خب باريزا نه مسألة قيرانة كدني ولا ها مسألة جو طول مسألة إسرائيل يكمين تشت zaten Wustaya me Kurda bûyo hava mala xwe xera kir. Me sewa xelkê mala xwe şewtan. Ji bo em mala xelkê heva bike me mala xwe xera kir. Ji bo em zarokên xelkê xelas bike me zarokên xwe ne birçîştin. Ha ez werim çi ez xwazim çi bibêjim divê derê de. İsraîl yekemîn tişt berê canê pêra canan e. Ji boî parastina xwe, ji boî hebûna xwe li wê derê yanî netewekeke cûî heye di dîrokê da نظام چوق هزار سال دا و همی اول و ایمان و نظام چه آوانه و رجلاتا ناوین دستیوان دا تشتکی وکه تورات ده هیا چوق اسکبنه وکه دیروک که دستا دا یه گله کی ناو جوی هیا و لجیهان دبن قتل کرنا را درباس بویه تک دولتك بوی هیا دولتك که بچوچه که لقرآن دا جی اعلان بویه او آخا خلقی جویه خلقی زاروک اسرائیل وهل وهذا التوراة داود إنجيل داود آدم دا يعني مسألة رجبوي ويتشتي هري جرين هذا باريزة ليه دولة إسرائيل بيزانة سياسة إسرائيل إدي جهاب آستي بشأن كان خب باريز دي حوجية جفرا هوالبندا فيلا بك لهرمي هوالبندي فيرا كان به هوالكي بك د گنی ویدا د کوکا ویدا د تامارین ویدا antisemitizm نیم بکیه گلی کرده ایدin kiye di sahne kidin edin kiye edin dürziye ama dürzici belki ne Müslüman lema ama Müslüman u dwi herime da diyor ki da antisemitizm ne meşandiye u ev kültürlü cemine geli kurde u nezi ve yani ev her gel nezi heven diyor ki da دبيتشا يعني سينورداشي والحاصل او لورا الهضال بندكي روجلات النافين هجميارا وزيدا خودي هيز ود دمك دريج دا كان به اتفاق كي هضال بندياك كي بازو مثلا هذا نها مهمت وچم راپور کی نویسان دیه راپور گرکی دریجه اما بقاسی کو مجی فهم کر دبیجه عبدالله öcalan دبی تنه دمجرا چکدانی نده به مخاطب سبب یوجی اوه خویای مسئله دموکراسی پیشخستنا دموکراسی گوهرین و گوهرنا لترکیه به پککی را به پیش ناخن نیت اوانتونه به پیشی بخن مسئله که خپاندنه مسئله دموکراسی جبرکو محمد اوچم در راپور خود دبیجه پیواژویا کو امنها دناف دانه ناوی پیواژویا ترکیه به تروره و پیواژویا کدن هه پیشخستنا دموکراسی اف دو تشتین جهف جدانه دو قناخین جهف جدانه yani anha luguriwi tevyara Kürt u Öcalan teni ancak li ser Tirkiye'ye bê terör ancak li ser çekdanînê dikarin bi Tirkiye'ye muhatap bibin wekî din muhatap nayîne girtin di mesela demokrasiyê de yani ew li gorî hişê xwe dibêjin ya ma em kêmaqilin em dewletan birêva dibin şeş dewletê me ê Tirkan hene em nikarin demokrasiya xwe pêk bînin em radibin diçin ji van Kurdan demokrasiyê fêr dibin veya li xwe nagirin ji ber vê yekî dibe du pêvajo heye yani ji Kurdara pir vekirî dibe tu çekê xwe dayne tu pêşî dev ji terorê berde were tesîmê me bibe başê demokrasî em qirar didin em pêk tînin nayînin di kîjan şertan de ji ber ku demokrasî tenê me Kurda eleqedar nake demokrasiya Tirkan jî ev e ama eger em îro rabin destê xwe li masê xin em mîna Osman Baydemir bibêjin ha nizam çi mafê Kurdan ên netewî ez bawer dikim Rêzer Abdullah Öcalan di dawiya dawiyê de ew ê vê yekê ji wan re bibêje bi qasê ku ez pê hesiya me gotiye jî ew ê car di bibêje ew ê bibêje heqê Tirkançibeyê Kurda jî ew be ya hûn vê qebûl dikin destûra bingehîn em mîna însana bijî dikin ya jî em cihê dibin êdî hûn demokrasiya xwe pêk dînin nayînin cehnema wekî diye îro alimê Kurdan jî alimê navnetewî jî li Amedê civiya bûn eyn tiştê dibêjin li gorî İslamê jî heqê Tirkançibeyê Kurda jî ew ev helwesta û çim tu çi dibînî ez ê rapora wî bixwînim sibê ez ê vê yekê bikim mijar ez ê sibê bi taybetî behsa rapora û çim bikim îşev vidî dereng e min qismekî raporê xwend lê ne ciyê şîrovê ye
مامۆستا مژارێکە حساسە بەرێ وێژی بینم زمان مژارێکە حساسە سۆن چاوە یانی ئێمن بخە دوێ مەسەلا پێڤژۆیا دەولەتا تورکی دوێ چە پرسکرێکا وەکە ناوی تورکیا بێ تەرۆر و ئەم کورژی ئەم هاواکی پاک و پاکخۆش ئەم دەبێژم پێڤژۆیا ئاشتی مەسەلە یانی بخە ئەز وەختا نزانم چ دمەشە yani li İmralı'yı di navbera Rêz Öcalan û dewleta Türk da çi dimeşe ez nizanibim rastiye nikanim tê de bipeyivim. Şaşê jî li goreyê min. Yani li goreyê min çawa şaşe? Yani çünkü destê min de agahî nîne. Ama tiştê ez kanim li ser bipeyivim çi ye? Ez kanim ev tiştên li ortê heye ser bipeyivim. Tiştê li ortê çi ye? Mîna dedî dibêje na bira heyet nizanim çima nar İmralı'yı, çima nar İmralı'yı. Ya من جديد برنامج تطبق الرئيس يجعل يتجاوز هيئة نينا هيئة كياكي هيئة ذاتا كل دولة تقية برئيس يجعل بمسألة بهيئة رحالنا كما برئيس يجعل بمسألة بدولة تقول يا تركيا يا تيجم ويا بيواجو سلبي أساسي فكري وين حال هيئة شيء هيئة هناكي نقشك شويه وي دري وي شبه جان يا مثلا شيء يا شباب من يا ما هبالي من هنك يا اول ما زنت كنا حوجه يا وحوجه تو نبر مساله يعني دوسه شباب من يا كنت تو حوتو في هناك مساله هي احتياج وان هي او مجبور او حوجه ev insanên me endamên heyetê yên diçin îmraliyetên li gorî ku îcab dike daxuyanî nadin. Li gorî îcab dike gotinên Öcalan rast ji millet re nabêjin. Mesela Pervîn Buldan doh derketiye dibêje Öcalan di derheqê Selahaddin de aha gotiye, Figen de aha gotiye. Tamam. Heft meh derbas bû çima anha radibî dibêjî? Çima îro dibêjî? Çima di nava civakê de dedîqûdû çê dibe, tevlihevî çê dibe, daxwaz çê dibe tu radibî terî televizyonekê de wiha got. Mesela. Yani ji bo ya hinekî hürmet nîşanê civakê bidin, daxwazên civakê bidin, civak serî heta binî di nava vê pêvajoyê de ye, bi çar çaval bendê ye, debê xwe vekirî li benda çareseriyekî ye. Em perîşan bûn, ev 100 salin milletê me perîşan bû, benda çareyekî ye. Yani agahiyên têr û tijî nadin civakê. Yani ez bixwe nabêjim çima vedişîr û veneşîr zan çima vedişîr. Dibe belki hesas be. Belki hesas be. Min hêvî heye ama min hêvî heye ev tişt ji bo gelê Kurd baş be û gelê Kurd bi hawakî tiştekî bi destê xwe xe. Wexta gelê Kurd tiştekî bi destê xwe nexe divê meselê zan çer dibe. Çeka gelê Kurd ji destê wî bêgirtin Rojavayê Kurdistanê û li Çiyayê Kurdistanê yek ev 40 sale bi taybet Çiyayê Kurdistanê li ber xwe de û Rojavayê Kurdistanê ev 14 sale li ber xwe de çeka Kurd ji destê Kurd bêgirtin diqede mesele wexta tiştek çêne di vê derê de wexta çeka Kurd ji destê Kurd bêgirtin û qezencek tişt destketek li holê hebe pir baş e. Tiştekî ev çek ji bo çi ye ji bo destketiyekî Kurd bi destê xwe وقتا دەستکەوتێک تێکە بە دەستێک کورد دەبێت چەند نەعاڵا لێ چەکا کوردش دەستێک کورد بێگرتن و ڕوت و تعزی بمینە ئەوەی چاغێ دەبێت چە یعنی حەوجێ ئەم کەسی ئیسلامی کەسی نەبێت Yani ez bêjî bibêjim uçum vegiredim ve peyama uçum mirovkan wisa şirove bike na dibêje bi Rêzûcalan bi tu hawî mafî wînîne li tu tiştî dabîne tek mafî wî heye em çawa çekê ji destê şervanî wî dan hewce ye rêhevalên bi Rêzûcalan pir bi hawakî tund bersiv dibê peyamê çünkü peyameke gelek yani çawa yani bi Rêzûcalan muhatap nagire ji hêla tiştekî da na tiştê tu jê dixwaze pêk bîne tu muhatap bigire tu wê dibêje ev jî bêhûmetkirina bi Rêzûcalan Kurd tu kesê Kurd vî qebûl nake yani divê pêvajoyê de sînor diyarin. Ne mümkün e ku her mijara tekildarê pêşxistina demokrasî daxwaza di derbarê pêvajoya bi cîhanî nêde li ber çavan bêgirtin. Yani sînorê vê pêvajoyê diyar e. Tirkiye bê terör çek û silah berdidin tên teslîmê Tirkiye dibe. Uçum pir vekirî vê yekê dibêje. Wekî din tiştek nabêje. Yani gava din îtiraza min li ser gotina te bû tu dibêjî belkî mijarên hesas hene ez dibêjim her mijara ku dijminê milletê Kurd dewleta Tirkayî jî heye
milletê Kurd divê 100 qatî hajî hebe. Çok da Tu çi ji kî ve dişirî Ronê? Niha rayadarên herî payebilind yê dewleta Tirkiye, MİTû, İTÜ, herkes hajî heye tune hajî heye. Ez çima hajî tune bim? Beriya wan heqê min heye hajî hebim? Wekî din kî hajî tune be? Nizanim kî çima mesela. Ji ber vê yekê dibêjim. Tiştekî hesas tune ye. Du cara du çawa dike. Yek ev pêvajo zelal şeffaf li ber çavê millet heqê Kurdan çi ye divê dewleta Tirkiye mecbûr e teslim bike. Mecbûr e çara wî tune ye. Ew pêvajoya ku di dawiya wî de heqê Kurdan ê netewî neyê naskirin mana wî tune ye. Ew pêvajoya ku di dawiya wî de Selhedîn Demirtaş û hevalê xwe neyîne berdan mana wî tune ye. Ew pêvajoya ku di dawiya wî de parastina mafê Kurdan ji çarçoveya sûç neyê derxistin mana wî tune ye. Wekî din tu behsa çi dikî? Dewleta Tirkiye destkeftê milletê Kurd wextê jê bigire di vê pêvajoyê de û di berdêla wî de tiştekî nas neke veya heyfa me pê tê zora milletê Kurd diçe. Di wê manê de em dibêjin haya me divê jî hebe, haya milletê Kurd jî hebe. Yek însanekî tiştekî naşîne nabêje ya tu jî li ber çavê milletî ka tu rojê xîtabê 50,000 însanê dikî ka tu jî vê kaxazê bixwînî ji xelkê re rast şîrove bike. yani divê dirê de ev sewal heye. Hassasiyeta devleta Türkiye nijadperest bin hassasiyeta Kurdperwer, Kurdistan perwer jî henin. Hewceyê ve hassasiyet yani hassasiyet hemîl ber çavan bêgirtin. Walhasil ê berdelê giran daye Kurd hassasiyetê gelê Kurd pir giring e divê gerê de. Kurdan zarokê xwe wanê çûn çiya û çeperan şer kirin û bê gor manin û em nizanin niha gorê wan bikinin û di qul û qefa û şikefta da mezin bûn û hîn jî têda dijîn gelo zarokê keviran in an zarokê vî gelî in. Weta zarokê vî gelî bin ev gel em hemî jî ra deyndar e. Hewceye zanib e. Hewceye çûnkî daxwastiya vî gelî ji kesê li vî derê şer kiriye û ev çel salê dawiyê li ber xwe daye birîn bûye şehîd bûye kesî ji bo tu xewn xeyaleke din na. Her kes ji bo ki axa Kurdistanê û mesela Kurd çûye şer kiriye. Ne ji bo tu tiştî din. Em vê dirê de jî têkî binî vê xêz bikin, zelal bikin. Madem rastiye ve tabii ki hewceye gelê Kurd zanib e. Fermandarê gerîla ku min ji we re bas kir ev e Xebat Andok veya di nûpelê de hatiye nivîsandin bawer dikim ji ana fê girtine. Yani dibêje dewleta Tirkiye ketiye navê helwestekî wisa ku di ser serokatiya me de dixwaze tevgera me tasfiye bike. Yani ez fehm nakim yani ji xwe tasfiye di kîjan manê de dibêje. Eger mesela xwe fesehkirinê be ji xwe wan bi xwe feseh kir. Kîjan tasfiye dibêje gelo? Tu tiştek jê fehm kir? Yani min xwend Ya min Xwedê nivîsê xwend. nivîs min jî xwend min nivîs xwend yanî di heqê vê nivîsê de naxwazim şîrove bikim çawa naxwazim Tamam. şîrove bikim yanî gelek belav e Pir zêde Belê elîviya belê. pêvajoyê ve girêdê de ama helwesta dewleta Tirkiye jî carinan merû tam nikare tiştekî têde bibîne ya rastî merû nikare şîrove bike rast dibêjî ama Xebat Andok divê derê de dibêje helwesta dewleta Tirkiye wisa ye di ser serokatiya me re dixwaze tasfiye bike hereketa me. Ev gotin car du cara ji hêlan rêveberên KCK'yê payebilind ve jî hat gotin welhasil niha ana divê mijarê tan dixwazim çi bêjim. Ez ji ewl da dibêjim niha îro di gelê Kurd da wexta em werin hiş û kedê û berxwedanê û dîroka wê em lê binere zêdeyî bi rêz Öcalan kesekî xwedî tercüme nîne. Em vê binê wê xweşik zelal îro wexta li ser masê yê bi dewleta Tirk re muzakirê bike hew yek kes wata em yek kesî bibêjin em ê hilbijêrin ew jî bi rêz Öcalan e û em her kes dibê bi rêz Öcalan bi tiştekî zane bêwartiya di me de evhêz heye ez wê bibêjim di me de evhêz heye. Dedî tu wextê merû carinan lîstik dilîze ya ew tame falan hene tu keverê xwe didî dawiyê de jî hemiye kom dikî. Yani em jî li bendê ku tiştekî wisa bibe. Yani em çek datînin, çek dişewitînin, rêxistina xwe feseh dikin, qesedê tevlî artêşa Sûriyê dikin. Aniha hemî yekalî dimeşe. Ama dewleta Tirkiye tu tavîz nedaye, ji xwe re cihê xwe daye li bendê ye
بكيجان çavî li rêber û serokê me dinêrin veya heqarete welhasil baş e اما شیروات خوش بو شیروات خوش بو یعنی دوی لیستکی دا تدیم وطا لیستک وان خورد بد وقتا گوت کبری خود ده دجمن پیش داد شینه دخل کمینی ونش کول پاش ودگاره و بجار را او لیستکی دا سر بکوه ام يجي حميل بلوين ليه بليت تشتكي دن هي ازبي فيجي برا اوجي تيكا بقيدي دولة تركيا تبيرا دريسة بروكولي تجربة بالتهاوي دبيشة يعني تشرقي بويا اف كومار ازورج كوجيني راس بيدرم حتى نهالي بنا يعني مثلا كردي كان بزوزو دولة ترك هو قصي زاوية هي ودناتو دا ودبردا ودبيشة دولة ترك بخافينه بخوا خياله اما كان چربكه كان من قلت يا آماده بك جي پیش روجرا حتى نها خوش آماده نکر زوی ببیشم حتى نها خوش آماده نکر اما نها بکانه خوش آماده بکه به تایبت روجاوای کردستان هیزا خواب پاریزه لبنده قیرانه کیدم به اوجی بوی توی کانه بکه حوجه پروژه ته آجنده ته خیال ته کرد و کردستانی وقتا او نین به هر چپری داده بتو شرط اصل بکوه لی بی گمان ده هر ماسه ده هر مذاکره ده هر دیپلوماسیه ده تیوان داو باشه gelek spas dikim hevalê Ronî îro pir xweş derbas bû şîrovê te jî têr û tijî bûn ez pêşî spas bikim ji aram duman re mala te ava ji bo endametiya te rojava karwan mala te ava piştgiriya aborî daye me ew jî baş e xweş e here bin wekî din ez spas dikim ji hevala ra vê nîvrê min bernameyekê çêkir hevalê Ronî tu zanî min basa xortekî me kir xortê me pir xweş li kemanê dide îja min ji hevala rica kir ku biçin lê binêrin bibin abone ji ber ku ez tim dixwazim piştgirî bidim wan kesan yên ku di mesela kurdewarî de Kurdî de di pîşeya xwe de serkeftîne îja heval çûn piştgirî danê hejmara abonê wî hema di nava 3-4 saata da pir zêde bû ez ji we re spas dikim yani pir xweş e ku hevalê me bawerî bimetînin li ser gotinê me diçin dibin abone biçin bibin abone li müzîka wî godar bikin Şervan Ayaz mirovê herî jîre di mesela kemanê de di nava Kurdan da me însanekî min evîne diye yani îlahê vî îşê ye ez wisa dibêjim yan jî pêxemberê vî îşê çawa dibêjî tamam e خورتکی میدن هبو اوجی وینداری کمانی بو جمالتی بو ناوی خو کمال بو هات آمدی نوروزا گلی خو و بری چکی ویجی کرن دولت ترک بر کامرا و پیرا ویجی سری خو داننی کرونه کر سری خو داننی و پیرا بناملین چکی خو برک پلیسا کتم پوزیشنی براش براسین داویدان ناوی خو کمال خو بو Şervan Ayaz'a dengê wî jî pir xweş e dengekî mîkrofonîk e dengekî xweş strana dibêje ana albîmek amade dike bixwast ez wisa piştgirî bidim mala we ava hevalno û bibin abone xweş dibe bibin abonê me jî ez dibînim van roja em pêş dikevin temam e xatirê we Ronî mala te ava her hevî سلاو ریز بو ته و هواlan hemiye